dema we xweş dilê we geş be temaşevanên hêja û wêje hezên delal. Em careka din bi bernameya xwe ya bîra wêjeyê bi hev re ne. Em dîsa li Amedê ne. Li Ameda paytexta dilan li bajarê rengîn. Em ê bi hev re dîsa xwe berdin bîra wêjeyê. Mêvanemeya îro Helbestvan û Nivîskar Roza Metîna ye. Em ê li gel Helbestvan û Nivîskar Roza Metîna hem derbarê kar û xebatên wê yên Kurdî de hem derbarê berhemdariya wê de û di heman demê de derbarê têkiliya di navbera wêje û jinê de bi were parve bikin. Belê fermo em bi hev re bernameya xwe pey bînin û temaşe bikin. Gunehên min pişta xwe spar dibûn gulîlên vala û bêperde. Bêhna binefşên di tûrikên zarokan de ji balîfên li ber serê me nedihatin êdî. Xwîna xezalên çavekî xwe li ser fêza xwezayê kiribûn li derbirîna hêşînî ya zozanan nedikeliya. Qaqlîbazên perikên xwe dirûçikandin, Sirûda raza berbangê ya demsala payîzê dikir qurbana hebek hinara bihiştê. Derewên birûyên şivanan li ser çiyayên bê darûber diqusandin, serî li fesadên bêtifaqiyê mezin dikirin. Qereçiyên tiliyê wan dihatin gezkirin û bi zimanan dihatin daliqandin, rûyê xwe ji tavê diguhertin. û di tora xezebeke reş de doza firek ava cemidî dikirin. Belê mala we ava, dilê we ava, dengê we li dinê be. Spas dikim. Hevala Roza hûn gelek bi xêr û xweşî hatin bernameya me ya bîra wêjeyê. Spas dikim. Belê em di serî de dixwazin hûn hinekî xwe bidin nasandin. Roza Metîna kî ye? Ji gundê fitnê me dêrika çiyayê mazî li wir ji dayîk bûm. Min dibistan ji xwe heta dibistana vedekariyê jî li dêrikê qedand. Ez hatim Amedê min dest bi zanîngehê kir. Zanîngeha ya gîhaştina zarokan min xwendi. Piştî ku me ew qedan şûn de li qirêşa zarokistanê min dest bi mamostetiyê kir. Mamostetiya ya ne zimanê Kurdî yani li Kurdî derê me ji xwe mamostetî kir. Lêbelê mamostetiya qirêşê jî ya wekî pêşdibistaniya ya zaroka jî. Belê yani li zarokistana hem İngilîzî hebû hem di milkî hebû, kurmancî hebû yani her du zaravayên Kurdî jî kurmancî û di milkî jî hebû, İngilîzî jî hebû yani li wir pir zimanî û pir çandek esas hat kirtin. Lêbelê piştî ku qawim hat hayîn kirin şûn ji xwe li wir de ew bû yani ew dibistan jî hatin girtin pêş dibistan. Şxwe yani tiştekiya balkêş ew bû ku di 21 Sibatê roja cejna zimanê dayîkê di gelek mamosteyên ku bi zimanê dayîkê perwerde didan ji kar hatin avêtin. Tiştê ku bandor li ser we kirî berê we daye zimanê Kurdî, wêjeya Kurdî bi taybetî jî helbestê çi ye? Dema em li wêjeya Kurdî dinêrin yani ew ahengek heye, ahengek ku mayînde û qet em bêjin bi dawî nabe ew ahengiya jî ji dewlemendiya wê tê. Yani ez karim bêjim ew bîr û baweriyek gelek kûr ya wêjeya Kurdî heye û ji xwe zimanê Kurdî jî zimanekî gelekî dewlemend e. Ez karim bêjim yani min feyza xwe, îlhama xwe ji vê dewlemendiyê girtî. Ev dewlemendî ji ber ku bi rastî ji dibi sedema berhemên gelekî girîng û hêja. Yadinê jî dema em tedî li ew ê dinêrin li wêjeya Kurdî dinêrin di bingeha wêjeya Kurdî de çanda dengbêjiyê gelekî esas tê girtin û xwedî dewlemendiyek gelekî mezin û kesên ku em bêjin pêşengiya vê çandê kirî jî vê çanda devkirî jî jinin. Ez karim bêjim min yani ew feyza xwe îlhama xwe di heman demê de jî ji wê wêje û çanda devkî ya dengbêjiyê girtiye. Li ser vê esasî hem min nivîsan hem jî em bêjin kar û xebatê di qada wêjeyê de min dest pê kiriye yani. Belê em dikarin hinekî qala we bikin. Wekî em dizanin hûn bi xwe jî bernameyeka bi navê teşya wêjeyê saz dikin. Her wiha hûn di
saziyên cudayên nivîskaran da wêjekaran da cî digirin. Ev pêdivîye ji ber çi tê? Yani derdê we, kula we, êşa we çi ye ku hûn van xebatên kurdewar yên wêjeyî dimeşîn? Derdu kula me ya Kurdan heman e ew jî xizmeta ji bo zimanê dayîkê. Ji xwe zaten divir de ew kekê te dêm dibêjim bi taybet jî jinan bi xwe bi bîr bawerî û kedek hevpar em bêjin pêşengiya wêjeyê kirî û pêşengiya em bêjin parastina zimanê dayîkê kirî. Yani qada hevpar ku mirovan yani bi taybet ji gelê Kurtînî gel hev ew xizmet û em bêjin hezkirina ji bo zimanê dayîkê û ji bo çand û wêjeya Kurdiyê. Yani ev kar û xebatên min jî ji wê derê tê. Çimkî alternatîfên min wekî dinê jî hebû. Min dikarîbû karê wekî dinê jî bikira. Lêbelê ya min ji bo min ya taybet qada zimanê dayîkê bû. Ji ber wî hawê ev em bêjin vê çîroka min ya em bêjin xebata di qadê saziyên Kurdî dest pê kirê. Niha komeleya wêjekarên Kurd jî me di çardê Sibatê yani me di çardê Sibatê roja çîrokan ya cîhanê de me sazî vekirin. Niha kar û xebatên me dewam dike saziya komeleya wêjekarên Kurd. Herî dawî me bername ji bo panzê mijarê roja nivîskarên di zindanan de çêkirê. Me li ser bîranîna Mehmet Uzun bu onlineê çêkirê. Lêbelê berê qedexe dest pê bike jî me komelê bername xwe çê dikirê rojên îmzeyê bi gotibêj bi em bêjin nirxandina pirtûkan bi. Ji xwe zaten komeleya wêjekarên Kurd li Amedê navên dawê Amedê. Her wiha ji xwe pena Kurd jî heye. Pena Kurd jî di qada navneteweyî de em bêjin parastina mafê nivîskar û rojnamegeran dike. Yani ji xwe zaten ji çend meha carekê û bin pêkirina mafaniyên ku diqewimin ew ji xwe zaten ji aliyê komisyona nivîskarên di zindanan de ji aliyê wê komisyonê tê amadekirin û pena navneteweyî tê parvekirin ji bo ku di qada navneteweyî de ew bin pêkirina mafan yên ku rojnameger û nivîskar dijîn wana li wir bê rojevê. Yani li wir de pêtir qada navneteweyî di kar û xebatê tê kirin. Em dibêjin ji ber vê keda we û keda hemû hevalên din, nivîskarên din mala we ava be. Em niha jî derbasî berhemên we bibin. Qasî em zanin heta niha we sê berhemên helbestvan saz kiriye. Gelo em dikarin bi kurtasî her berhemekê bi çend hevûkan bidin nasandin. Qala çi dikin, naveroka we çi ye, mijarên we çi ye, çawa hatiye ve hûnandin. Ji xwe sê berhemê min Em yê jî yê pêşî helbestê dikarin hene. dest pê bikin. Ya ewil ji xwe bilindahiyên xwe dawend. Belê. Ew berhama min yêkê me ya duda hêviyên dil azad ew jî helbest ya herî dawî jî tiliya qereqûçkê. Ez dikarim bêjim yanî wekî naverok xwedî em bêjin mijar û naverokek dewlemend ji ber ku ez bêjim yanî helbest derbirîna ravekirina hestan ji ber ku ew derbirîna ravekirina hestan e ji ber wî hawî hestên mirov tenê bi êşekê ya ji bi evînekê naye ravekirin. Yani hestên mirov ji ber ku dewlemend e ji ber wî hawî mijar û naveroka wê jî dewlemend e. Yani em bêjin derbarê têkoşîna jinên Kurd jî helbest heye, derbarê evînê jî helbest heye, derbarê em bêjin evîna welat jî helbest heye, derbarê em bêjin êşa jinê, têkoşîna jinê, derbarê em bêjin ew dîrok û çanda ku em bêjin hinek motifên dîrok û çanda Kurda heye. Yani di wir de ew motif karanî yani ez dikarim bêjim di pirtûkên min de li ser di pirtûkên min de yani ew pir mijarî heye. Çavkaniyên helbestên we hem dîrokî ne em dikarin bêjin, hem civakî ne, hem xwezayî ne. Bêguman dema ev çêlbe jî hem resenin em bêjin kurdewarî ne hem jî gerdûnî ne. Ji gelek milan ve. Di heman demê de jî ji xwe min çîrokek jî nivîsand ya zarokan sêgoşe û çargoşe ji ber ku wekî berhem. Belê wekî berhem min nivîsand ji ber ku em dikarin bêjim rastî jî wêjeya zaroka gelekî giring. Yani çünkü yê ku teşeyê didi wêjeyê di destpêkê di wêjeya zarokan. Yani ji ber wî hawî divê yani ew xizmet
و کدا هری مزن در ریا زاروکا دبی داین یعنی دورده لب همو زاروایین کردی یعنی دورده دماکو من او بکرمانجی نویسان پشه ورگراویا دملکی هات کرن دورده یعنی او آرمانجا دو زارویا جبو یعنی زاروک او بک یعنی زاروک تنیم بیجن او هشمندیا پاراستنا تنی زارویا کی بزاروک چینه بی دلا یعنی خوزی ما بکار باو درفت هوا بسورانی جی ورگراوی بهاتا کرن دجبروی هاوی استم ویتشی دپارزم از دبیجم حتی کو ام زاروکا لسر چاند و هنر و ویجه آوان مزن نکن امی نگیجن آرمان جاخون بگومان وسایه مقاله هلبسته کر ام نهاد خوازن هنج وی دنگ خوی نازدار هلبسته کردن پیشکشی تماشاوانین مبیکن هلا از زوی دمی هلبسته کشی جهوی اندلازات بخوینم من یا اولیج تلیا قرار کوچکی خوند از ویاج جهوی اندلازات بخوینم جانه که گرتی سر وارویرانیا شوستانا من فنا قیرینه که کودگیجگرینه که دلی من ده لبر خود ده بیان و دلهاره جروبدوی خیال نوزای دور شوق و شنگا من لدوجستانا غزبکاریه نیف کشتی دهیله دخوازم بگریم لی حسرین من ددلی هلبستوانه کی ده ایشا خوکشتنه ده هجینه مینا غزاله که به میگرانا حسرت مستچاو بویه لتدگرن او حیرانوکن لچول پرستا هجرانا دلی من باهوزین رشتاری بن شف دکن بله ماموسه روزا وک ام دزانن دیروکا مروواهیه ده شورشک هری مزن و یا دیروکی پیدابونا زمانه و پیشتی زمان پیدا بوی ده همان دمه دا ده ناوار دمه دا ویجب چه به دفکی به هزاران سالان شونده جی چه به نویسکی و کتا ناوار جواکی لگور لی کولینو و کولین زانستی ین دیروکی ده پیدابونا زمان ده جی د سازکرنا زمان دجی و ده همان دمه دا د سازکرنا ویجهی دجی به همو جلبین خواه پیشنگیتی و ریبرتیا جنه سرکیه گلو پیشنگیتی و سازکرنا جنه یاد زمان و ویجهی دا چاپکانیا خواه جو کو داره دیگیره جی کی جان تایبتمندین جنه دیگیره yani zkarım da speki veya bevejim yani jüye taybetmendiya jine ya سکنکه شخوا باور دگره چمکی او یعنی تو دما کل دیروکا بیجن تکوشنا جنه بنره یعنی جدیروکه حتی نها هر تم او تکوشینک هم لدجی سیاستا چوت هم جی لدجی هشمندیا فودال و ذهنیتا باوک سالاری هر تم هبویه ام دکارم بیجن یعنی او چافگانیا هری مزن او ج ام بیجن بیرو باوری و سکنا شخوا باور یا جنه شخوا دمالی دنیرن جبرم همین کو جنه دای جنوه یکی دبینن یعنی dedi despeka bernameya de jihne ki me balkşandı bu ser çanda wêjeyê çanda em bêjin devkî wêjeya devkî çanda deng bêjiyê îro demam lê dinêr xwe zaten jinan pêşengiya vê yekê kirî yani em dikarin mesela gelek jinên deng bêjiyên wek em bêjin Fatma İsa bi Susika Simo bi Ayşe Şam bi yani em dikarin îro behsa gelek deng bêjiyên jin bike یادنه جی تشری کو حیز دا جنه او تکریاد نابرا جنه ده بو یعنی نه تنه ده قادا ویجه ده چونکی جبو کو ام بیجن قادک خورد به پیدوی ج خورد بوینا قادین وکی دنه جی هی یعنی تو وقتا لی دنر تو دیرو کا جنه دنره یعنی ام بیجن او ام بیجن توخمه دسپکی جنه جبر کو آویتی ده هر قاده ده درکتی پیش دایک بونا جنه کتکار بوینا جنه تکیلیا جنه یاد نافبرا خوزای دا
û di heman demê de taybetmendiya afrîner ya jinê jî gelo bandorek nekiriye. Teqez bandorek kirî ji xwe zaten ew yani heger tu rabe mesela bêjin wî toxumê destpêkê heger tu bavê ji ew ji afrîneriya te tê. Yani îro em bêjin xweza û jin ji xwe pir dişibin hev ji ber ku xweza jî afrîner e. Di xwezayê jî tu lê dinêre mesela hevsengiyek pir xwert heye û em bêjin zindiyê û can dide, rih dide mirov. Yani dûr de jî jin jî bi xwezayê mînakê yani ji ber wî hawî yani bi xwezayê mînayê ji ber wî hawî em dikarin bêjin ew di heman demê de jî yani ew afrînerî ji têkiliya xurt ya di navbera xwezayê û jinê jî tê. Ya dinê jî min xwest ez balê hinekî bikişînim ser ew ê jî mesela bêjin ew jinê ku em bêjin di qada wêjeyê û di qadên cida de têkoşîn kirin û ev têkoşînan bêjin bandora wê ya li ser civakê. Mesela ez dixwazim çel mînaka bidim. Demam lê dinêrin mesela ew da em bêjin Lîza xanim bi dayê Tewrêza Hewramî bi di heman demê de Cîhan Ara Paweyî bi vana mesela bêjin bandorek xurt kiriye yani di qada wêjeyê de tu lê dinêre mesela Cîhan di sala nonzemîn de dûr de mesela çer kiriye bal kişandî ser rol û misyona xurt ya jinê ya di nava civakê de di heman demê de jî di helbestên xwe li dijî em bêjin êş û koçberiyê şerrek kir yani di helbestên xwe de ew şer kir di heman demê de yani li dijî wê pergala baviksalarî jî em bêjin têkoşînek dayê. Tu qadên cuda dema ku binêr mesela jinên wekî em bêjin şûnwêt fayruston bi tu dema ku lê dinêre di qada em bêjin feminîzmê de xwe pêşxistî dûr di çer kirî mesela dûr de em bêjin pirtûkek derxiste û pirtûka bûyî mesela wekî metneke klasîk ya tevgera feminîzmê ji aliyekî mesela tu têkoşîna Sifia Jakes em bêjin bilêk dinêre dûr de mesela ji bo di beşa tipê de li pêş bikeve çer kirî dûr de jin bi rêxistin kiriye û herî dawî jî em bêjin tevî ku li zanîngehê bi heqaretan jî rûbirû mayî bi ser ketî û herî dawî dibistana tipê jî vekirî. Îde vana ji hev ne cudayî bi rastî jî biborin we qala serdema nêz kir. Qala sersala nozdemîn û bîstemîn lê em dixwazin xwe berdin hezar sal berê niha. Dema em lê dinihêrin hem di dema şoreşa çandiniyê de serdema neolîtîk de serdema civaka xwezayî û ahlaqî û polîtîkiya komînal de dîsa pêşengîtiya wêjeyê jinê kiriye. Lewra îro li gor gelek lêkolînan gelek helbestên ku wê demê hatine nivîsandin bi nihêrîneke xwezayî, civakparêzî û mêtî bi zimanekî mê bi hişekî mê ji aliyê jinê hatine sazkirin. Lê piştî demekê li gel xwe sazkirina şaristaniya navendî ya di pêşengîtiya mêrê serdest û destlader de çawa gelek bermahî û afrîneriyên jinê destkeftiyên jinê ji destê wê tên dizîn, tên desteserkirin. Qada wêjeyê jî di heman demê de tê desteserkirin û mêrê serdest, desthilatdarî dixwazin wêjeya xwe saz bikin. Em dikarin hinekî vê mijarê binirxînin. Sedema ku mêr destê xwe bavêje qada wêjeya jinê jî çi ye gelo? Têkiliya wê bi desthilatdariyê ve çi ye? Yani tiştekî wenî heye yani ji bo ku em bêjin ew hişmendiya baviksalarî wê saltanata xwe li ser jinê ferz bike dûr de mesela çer dike rolê misyona jinê ya di nava civakê de lawaz dike. Em veya di gelek tiştan dibînin. Mesela di gelek berheman de em vî tiştî dibînin. Yani tu lê dinêre mesela li gor anha dema ku em lê binêre li gor berê em lê binêre yani ev bi sedan salayî dewam kiriye bi taybet jî tu lê dinêre di çanda dek bêjiyê de mesela ew gotinên bi devê jinê hatî gotin mesela bi hestên jinê hatî honandin bi devê mêr hatî gotin. Mesela em bêjin xatê li ser em bêjin layê xwe nivîsandiye لاوی مثلا قادا شر د جیانا خوش د سایل تولین نره یه کویا به دنگ دکه کی شاکرو کراپت خاچوی یعنی او به هست جنه هاتی هوناندن ایده او مثلا او گوتن کلاسیک هی گوتن کلاسیک دی یا میرا هی د بهجه
madem jin karı wekî me bifikir çima yekî mîna Shakespeare jina wan derneketî îde yani li dijî veya jî Virginia Woolf mesela gotinek wê heye dibêje binivîsin bêyî ku mêr bivêje bêyî ku bêjin mêr dibêje çawa binivîse bêyî wê gotinê dibêje binivîse yani demam lê dinêrin divir de ew yani ew rol û misyona ku em bêjin jinê ya em bêjin bandoreke serbinhişiya civakê dike ji aliyê mêr bi pênûsa mêr ve mixabin tu lê dinêre ew dibe. Mixabin belê. Erê îde divir de hinek ew jî hey mesela li gor lêkolînekê mesela vaya ji aliyê Amerîkayê hatibe kurin mesela zarok em bêjin zarokên keç wexta 6 salî bi 6 salî de ew wê tiştî hes dike dibêqê mesela kuruk ji wan jê hatî tirê îde ev ji çi tê mesela tu dema lê dinêre di gelek çîrokan de yên em bêjin sereke yên ku derdikeve pêş mêre di çîrokan de çîrokan de tu lê dinêre tim jin wekî prensesekê li hêviya prens ku wer wê maç ku rizgar bike îde vana bandorek neyînî heman demê dil ser tevgera zaroka jî dike êdema ku bandorek neyînî ser tevgera zaroka dike çer dibe wê demê dîsa jî ew em bêjin hişmendiya serdest ya mêr derdikeve pêş tu wê derê yani Em ê bi pirsên xwe dîsa ji xwe mijarê dewlementtir bikin lê em niha dixwazin hûn dîsa helbestekê bi temaşevanê min re parve bikin. Kulmek ji rûska lîlikên xwe bide min da ku biparêzim asmînên ku di rengsoriya dilê te de hatine meyandin. Misqalek leylana giyandariya xwe bide min da ku xwedî bikim di rengîniya nîgaşên xwe de dilbaziya tûtebarên dengrobar. û di seyrangeha dilê min de nebe tixûbeke agirîn. Da ku neyên rejandin rondikên min li eywana bêmiradan. Belê dilê we sax be. Spas dikim. Bi rastî evî hogirê me jî guhdariya helbestan me kir. Diyarek ku gelekî ji helbestê hez kiriye. Bi taybetî jî ji helbesta ku jî dengê jinekê bihîst hat guhdarî kir. We behsa jinên Kurd kir em bi yek du hevûkan ji ber ku dema me zêde tin ne. Bi yek du hevûkan qala jinên Kurd yê wêjevan jî bikin dîsa bi wê ve têkildar wekî em dizanin wekî hemû gelên azadîxwaz gelê Kurd jî bi dehan salan li ber xwe dide. Têkuşîneke civakî yan azadiyê dide. Li ser nirxên xwe yê bingehîn û nirxên gerdûnî yên bingehîn û qadeka têkuşînê ya bingehîn jî qada azadixwaziya jinê ye. An got di pêşengîtiya jinê de jî bi rastî têkuşîneke bê hempartê dayîn. Vê têkuşînê hem têkuşîna gelemperî ya azadîxwaz hem jî têkuşîna di pêşengîtiya jinê de bandûreke çawa li ser wêjeyê kiriye. Rê û rêçîkeke çawa li ber wêjeyê vekiriye îro çawa ditayîsiye wêjeya Kurdan. Em dikarin bêj yani wî zimanê zayînperest ê mêr guhertiye. Yani ne ji sedî sed bijî û rengekî cuda dayê wêjeyê. Çimkî serdestiya mêr de tê xwestin ku bi rêya em bêjin edebiyatê bi rêya wêjeyê kontrolek bê bi destxistin. Yani em bêjin hefsarê em bêjin qada civakî ji bo ku di destê mêr debe erê dûr de zimanekî zayînperest kartîne yani em dikarin bêjin gelek carî jî yani wêje wekî çavkaniya nefreta li dijî jinê dîtiye. Têkuşîna jinê ev çawaşkande ye. Bi taybetî jî li ser hişmendiya jineolojiyê, li ser hişmendiya jina azad ev yek çawa wisa serûbîn kiriye, çawa hilweşandiye. Ev hişmendiya mêran e.
Yani îro demam li ber hemên jinê dinêre em dibînin ku yani bi çi rengî ev hatî hilweşandin. Yani ev hişmendî hatiye hilweşandin ne ji sedî sed bijî çimkî demat îro lê dinêre hîn jê ew serdestiyek heye ji ber ku hîn ew têkoşîn jî didome. Berê yani di ji wê serdestiyê têkoşînek didome di wêjeyê de xalek herî girîng ji zimanê zayenperest e. Yani dûr dema ku tu di wêjeyê di zimanekî zayenperest bikarbînî wê demê rast mesela îradeya jinê hem hedeftê girtin hem jî civak hedeftê girtin. Gelo ziman tenê yan mijar, honandin, nihêrîn, hişmendî. Ew xalek girîng e. Yani ziman xaleke girîng e. Lê belê dûr de honandin jî heye, mijar jî heye. Çend heb gotin hene mesela. Dibe wekî ku em bêjin gotinên wekî bûka biçûk. Bêjin ev gotinên bi vî rengî çer dike dûr de tiştek yani dibin hişiya civakê de texrîbatekê çê dike. Yani dûr de ew dike yani qada jinê sînordar dike. Dûr de çer dike em bêjin zewaca temenê zarokatî de wekî ku rewan nîşan bide. Yani ev taybet jî yani ew xala ziman gelekî girîng e. Bi vê yekê girêdayî yani gelek carî jî tu lê dinêre ew rol û misyona ku li jinê tê barkirin tenê di nava çar dîwara de ye. Çawa wekî jina malê yani gotinên bi vî rengî, gotinên mîna şeytan, mîna fesad yani ev gotinana, ev argumana gelek carî yani ew dibe. Di wêjeyê de dema ku tê bikaranîn bandorek neyînî ser civakê jî dike. Yani jinê em bêjin zimanê serdest yê baviksalarî jinê tenê wekî alavekê bikartîne di wêjeyê de. Bêguman va salên dawiyê me wekî gotî di encama têkoşînên azadiya gelan de jî bi taybetî jî li Kurdistanê di encama têkoşîna azadîxwaz de ev hişmendî hêdî tê belavkirin û wêja jinê jî hişmendiya jinê jî bi berhemên xwe derdkeve pêş û yêjniha pê de jî ez bawerim hêzê de tir derkeve pêş. Mijareke gelek berfireh bi rastî jî em bi saetan li ser sohbet bikin têrê nake. Lê em hatin dawiya bernameya xwe jî berê ku em bernameya xwe xelas bikin em sipaziya xwe dîsa ji we re pêşkêş dikin. Mala we ava, dilê we ava, em ji kar û xebatên weyê ji niha pê de jî serkeftinê dixwazin û em dixwazin bernameya xwe bi stranek gotina we dawî bikin. Spas dikim. Ji ber ku em dizanin hûn carna stran jî dibêjin. Belê yani karê min ne stran bêjî lê belê ji bo rengekî cuda bi di bernamê ez zê stranekê bêjim. Ji devê aramtîgeran em wî jî bi rêzdarî bibîrtînin. Em aramtîgeran jî hemû hozanên nemir jî dîsa bi rêzdarî bibîrtîn. Hey lêlê wayê gidî bilbilo wê bayê lê xis hêlîn tevxera kiro perîşan o destê o muhaciro tu hesreta hêlî nakeviro Bilbilê re ben güneye nalîlîne Değema şalû leşxwe re xweş dixwîne De derdê bilbil ne qefesa zêrîne Mexsedayê welatê xwe bibîne Belê temaşevanên hêja wê ji hezên delal. Em îro careka din bi bernameya xwe ya bîra wêjeyê bi hev re bûn. Em dîsa li Amedê bûn. û me dîsa bi hev re xweberda bîra wêjeyê. Mêvana me ya hêja û ezîz ya îro Roza Metîna bû. Me bi Nivîskar û Helbestvan Roza Metîna re hem derbarê kar û xebatên wê yê kurdewarî û hem derbarê berhemdariya wê hem jî derbarê têkiliya di navbera wêje û jinê de fikr û ramanên xwe bi we re par vekirin. Di encamê de me dît ku çawa jin
çavkanî û jêderkeke bingehîn ya hemû jiyan û civakê ye di heman demê da ya wêjeyê jî. Bêjin çawa jiyan nabe, bêjin çawa civakek azad saz nabe, ava nabe, bêjin wêjeyeke azad, wêjeyeke xwebûnî û gerdûnî, wêjeyeke rastseqînî jî saz nabe. Belê, heta bernameyeka din em dibêjin bimînin di nava xêr û xweşiyê da bi rih û dil û hişê jinê bimînin. Belê dîsa wek her car em dibêjin bê bîr nemînin, bê wêje nemînin, bê bîra wêjeyî nemînin.